یک ji pirsgirêkên li pêşnişteciyên Bakur Rojhilatê Sûriyê tunebûna dadgehên hikûmeta Sûriyê ne. Gubiryarên li dadgehên rêveberiya xweser derdikevin li cem hikûmeta Sûriyê nene bicîkirin. Tevî ku zagûnên têne bikaranîn heman zagûnên hikûmeta Sûriyê ne. Lê biryarên li dadgehên hikûmeta Sûriyê derdikevin li cem rêveberiya xweser têne bicîkirin. Ji bilî biryarên xaniyê li navçeya Bakur Rojhilatê Sûriyê dikevin. وجكارة دادگهن رهبری خسران. قرارات الصادرة عن الدولة السورية بریارên ji aliya hikûmeta Sûriye derkevin û bicihkirina wan li rêveberiya Xweser bi taybet derkeftina biryarên dadgeha Sûrî bê amadebûna peywendîdaran hêzaxuya qanûnî heye û têne bicihkirin lê mixabin biryarên dadgeha rêveberiya Xweser ji aliya hikûmeta Sûrî ve heta niha çi hêza qanûnî nîne. Ji bilî tunebûna dadgehên hikûmeta Sûriyê saziyên dokûment û pelgehên fermî li piraniya bajarên rêveberiya Xweser tunene. Ku hikûmeta Sûriyê gelek astengiyan li pêş ên dixwazin pelgehên fermî bi dest xin çê dike. Ji şopandina siyasî û emnî ji welatiyan re. Ku berava jî hikûmeta Sûriyê rêveberiya Xweser bi hêsanî hemû dokûment dide yên derbasî navçeya rêveberiya Xweser dibin. يعمل مكتب التوثيق المدني في الرقة على استخراج Ofîsa belgehên sivîl karê derkirina nasnama bû kesên ji dervê cîhan rêveberiya Xweserî tên û pêdiviyên hatnoçûna wan sanahî dikit da bikarin karê xwe ya rojane bicih bikin bê astengî û ev ê derfet da xelkên derve û yên bajarî bi hev rabijîn wekû li malên xwe. Nenasîna hikûmeta Sûriyê bi pelgehên rêveberiya Xweser tevgera welatiyên Bakur Rojhilatê Sûriyê pûç dike. Ku welatî neçar dibin di riya semsaran re û li dervayê Sûriyê bi pereyên zêde pelgehan bi dest xin. Her wiha ji bilî pelgeh û biryarên dadgehan, hikûmeta Sûriyê bi bawarnamayên xwandinê yên rêveberiya Xweser nasîn nake. Rêberkolo, Dengê Amerîka, Raqqa.